Xweş temaşevanê hêja ji bernama Tirkiye Pirsa dîsa em li pêşberî we ne. Îro em li bajarê Qamişlo ne. Li taxa herî kevn li bajarê Qamişlo li taxa Hilêliyê. Ji xwe Hilêliyê jî taxeke herî kevn li bajarê Qamişlo ye. Ka em bi hev re derbasî nava taxa Hilêliyê bibin û pirsê xwe ji wan bikin. Kerem bikin me re. Merheba ji te re. Helen ser çava Tu çawa yî? Wala elhemdulillah em çawa ne? Sağ bê spas. Sağ bê. Tu hatiyê vê de digere yan jî karekî te hebû tu hatiyê? Xwedê çûm firnê min nanê xwe anî. Baş e afiyet bê înşallah. Xweşiyê bixwin. Ya dê em pirsa dipirsin. Min got ez te bibînim jî ez ê pirsekê ji te jî bikim. Ez karim pirsekê ji te jî bikim. Ser çava. Niha tu zanî ev çi bi min re ye? Çanteyê te ye. Ev çi bi kurdî kurmancî jî dibêjin çi? Win bi çi bi ku tûrik. Tûrik. Te dî berê ev tûrik kevin berê yanî gelkî îstimal dikin bi kar tanî. Erê erê. Niha tê destê xwe bavê tûrikê min tê pirsekê ji xwe re bikişîne. Em ez ê jî pirsa te bixwînim û eger te rast da ez ê xelatekê bidim. Xem nake. Belê yadê. Niha pirsa xwe bikişîn. Ez ê ji te re bikim. Qesra Şêrîn li kîjan parçeyê Kurdistanê ye? Te bi Qesra Şêrîn bihîst? Bihîstiye pê. Li Bakur, li Başûr, Rojava, Rojhilat. Bakur. Qesra Şêrîn tu dibêjê li Bakur. Gotina te dawî yadê. Ê? Tu jê bawer î? Erê. Erê li Bakur. Ê çima te got li Bakur yadê te bihîstiye nû li Bakur yan jî? Erê me bewlo bihîstiye. Erê. Bakur Bakur. Erê. Niha ez çi bêjim ji te? Rast î şaş î? Rast î. Xwedê bersiva te şaş bû yadê. Dewlo. Erê wala spas ya te dikim. Çava xem nake hadî. Sax bî hello. Merhaba ji te. Ava serçava. Tu çawa ye? Başim spas. Navê te bi xêr? Navê min Selah e. Li ser çavê min. Ji xelkê taxa Hilêliyê ye? Erê rast e. Belê her bijî ji te re. Niha tu li ser karê xwe bû. Em jî hatin cem te me got mê pirsê xwe ji te jî bikin. Em binerin tê nas bikê, tu nas nake xuyayê tu ciwanê belkî tu nas bikê çi hat. Înşallah em ê nas bikin. Belê niha ez ê pirsekê ji te bikim. Ez ê pirsa xwe bikişînim. Wala belkî tu vê pirsê nas bikî. Tê nas bike? Ê bêje. Ez bêjim yani. Dibêje cara yekem çeteyên DAIŞ'ê hatin şikandin. Li kîjan bajarî bû? Ez ê navê bajara ji te re bêjim? Tu zanî yan ez navê bajara bêjim? Na ka navê bajara. Efrînê, li Kobanê, li Hewlêr, li Îranê. Li Efrînê, li Kobanê afwan. Kobanê. Wa. Erê. Jê bawer e? Erê. Em ji te re got tu zîrek î tê nas bikî. Ey wextgayê Kobanê yekem şer dest pê kir li wir. Belê. Erê. Tu zanî di kîjan salê de bû? 2019 bû. 19? Ne, 16 bû. Yekê dinê jî da. 15. Belê rast e. Gotina te jî rast bû. Li Kobarê bû ji xwe di sala 2015 bû. Yekê me hê bû û ji xwe çeteyên DAIŞ'ê yanî heya roja me îro jî hin bajarê me de ne yanî em bi hêvî dikin ku ji van bajarana jî derkevin. Ji ber ku gelek êşkence yanî li Kurda kirin. Tu yanî belkî tu baş zanê ew ew êrîşa ku li Kobanê jî kiriye ne? Erê rast em baş nas dikin wê êrîşê. Belê ji xwe spasiya te dikim. Ez jî diyariya me ji bo te. Spas dikim. Ser çavê. Spas. Malê ava. Baş im sax bê çawa ye? Sax bê spas quwet bê ji te re way te karê xwe dike. Sax bê rehmet dê bayê te. Tu bê dere kar dike ne? Eh. Belê her bijî ji te re quwet bê înşallah. Sax bê spas. Niha ez ê pirsekê ji te bikim. Em ji qenata Rojava ne. Bername bernama Turkê pirsa. Em xelatin û pirsin yanî êgo bers êgo bersiva me rast da em xelatekê didin wan. Û eger em hatinê cem te eger te rast neda tê ji me re xwarinê çê. Ez te çavê hûn çi xwarin em ê bidin we. Ez spasiya te dikim. Ez heleka dikim. Sağ ol. Ser vê tiştî sekinê û û serbestin ji kişare înşallah. Sağ ol, sağ ol. Spasiya te dikim. Niha ez ê ji te pirsekê bikişînim. Tê jê re amade bî ne? Hazir î? Tamam. Belê. Biborîne me te ser karê te kêmekî sekinan. Adê tu mişkile tune ya ana. Hîna nê zû ye. Sağ bî spas. Kelha Kurdan li kîjan bajarî ye? Ez sê çend nava ji te re bêjim? Bêje. Navê bajar e? Yanî xeyarat. Eywa. Ez ji te re bêjim? Bêje. Niha. Serê Kaniyê, Himis, Urmiyê, Urfayê. Navê çi bû suala ewilî? Kelha Kurdan, qel'a Kurda yanî. Qel'a? Kurda. Kurda. E. Li kîjan bajarî ye? Li Serê Kaniyê, Himis, Urmiyê, Urfa. Yanî li yek li va bajaran e. Ez dibêjim ez ne şaş bim Urfayê le nû. Urfa? Yanî tu dibêje kelha Kurdan li Urfayê. Ez dibêjim li Nûrgurê. Gotina te Îtalî ye? Ez dibêjim eh. Leno ew qasî ez va tişta nizanim leno ez dibêjim ew e. Yanî kelha Kurdan berê jêr digotin kelha Kurdan yanî heya ana jî tê naskirin li wî aliyê ema li kwî derê te got li Urfayê. Bersiva te ya dawî bû yanî. A dawî ye. Ez nizanim leno ew qasî ez pê nizanim yanî. Te got wan da yan jî? Na wele min na. Hevalê te dengê we hat ma? Na wala hayê min ji wan tune. Hele got ki belê. Ha yani tu dibêjî li Urfayê. Ez dibêjim e. Wala bersiva te şaş. Ne ew ez nexwendevan im ew qasî min nexwendiye medrese. Ne mesele xwendevan ema carna zanebûna me ro jî meselen pirsa bajarekî bikin yan jî tiştekî. Ne ez ew qasî ez te re dibêjim ez ji vir derneketime ji Qamişlo yanî li vir kî din wekî din nas nakime. Wa. Erê wala. Rê spasiya te. Ez çûm heta Lubnanê û hew. Wa tu çûye Lubnanê tu dibêje ez neçûm. Hew hew ez çûm Lubnanê. Ew jî çûm şixul ez şixul ez neçûm. Ma Lubnanê jî hindik e. Elmon tu derketiye yanî. Belê mezbût e. Belê quwet bî ji bo te em spasiya te dikin ser sohbeta te. Erê wisa Spas dikin. Spas sağ ol. Merheba ji te re. Alo sere se çava. Çawa ye? Ba sab çawa ye? Wet bê ji te re sab rehmet diyo bavê te. Ser karê xwe yê. Elhamdulillah. Ev tu çi çê dikin? Felafil. Wallah her bijî ji te re. Em spasiya te dikin. Ser çava alo sere. Belê niha kêmekî em ê deh deqakê bi te re sohbetê bikin. Ê tamam ser çava kerem bikin. Sax bê çavê te sax bin. Niha ez ê pirsekê ji te bikim em gelkî te te çîk nakin. Adî bes ke. Tamam adî kerem bikin. Belê niha ez ê pirsekê ji te bikişînim. Tu ji dervî Rojava derketiye yan na? Ez çûm Başûr. Wa. Başûr. Niha ez ê pirsekê bêjim pirsa xwe. Bajarê Erdexan li kîjan parçeyê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat. Te li li yanî ji bajarê Erdexanê bihîstiye? Bajarê Erdexanê na welleh min nebihîstiye. Ez raşt dibêjim. Tu dibêjî li ku derê ye? Ez dibêjim li Başûr e. Başûr. Û tu çûye Başûr? Te bajarê Erdexanê bihîstiye? Na, ne li Başûr e. Ez dibêjim li Bakur e. Gotina te Îtalî? Gotina min Îtalî. Tu jê bawer î yanî? Ê çima te got Bakur e? Yanî te bihîstiye li Bakur heye yan jî? Na, min nebihîstiye. Ê destpêkê te got li Başûr e. Ê nizanim. Min şaş kir. Min şaş kir. Walla em çi bêjin? Çi bêje adî. Em te bi re bihênin. Kêfa te yî. Belê her bijî ji te re ji xwe li Bakur e. Em spasiya te dikin her bijî ji te re walla. Quwet be ji te re. Spas. Hele ser çava hele ser çava. Temaşevanê me nî hêja, gera me ya li Hilêliyê jî berdewam e. Li vê dera welatiyek me heye, ew jî ji taxa Hilêliyê ye. Niha me kêmekî sohbeta xwe pêr berdewam bikin. Merheba ji te re. Se çavê me alî saz. Çawa ye? Welle tu sax bî se çavê me xalî. Spas. Niha me got em ê sohbeta xwe jî bi te re berdewam bikin. Ji xwe em tên vê dera, em hatin taxa Hilêliyê îro. Me got em ê ji xelkê Hilêliyê bipirsin. Ji me re gotin ku xelkê Hilêliyê zanene, hinek jê fêm dikin. Ne gelekî. Çima dikeniya? Na na înşallah tê nas bike. Niha ez ê pirsekê ji te bikim. Ez ê ji Tûrkê xwe pirsa xwe bikişînim. Eger te rast da ez ê diyariyekê bidim te. Tê hazir be? Înşallah. Niha ez pirsê bikişînim. Tu bi zimanê Kurdî zanê yan na? Xwedî ne zêde. Ne zêde ama tu zanê yanî. Baş. Ez ê ji te re bixwînim pirsa. Li kîjan bajarî Rêbar Apo li dijî wî plan kirin? Yanî wek muamerak di wî çêkirin. Li kî derê Rêber Apo hat girtin yanî? Li Yunan, Kînya, Îtalya, Amed. Li Îtalya bû. Îtalya. Roma, Roma Îtalyayî. Roma. Stranek me jî Kurdî jî wextê Yunan, Kînya, Îtalya, Amed. Yunan. Ez bêm Yunan. Yunan. Yunan bû rast e. Wa. Eh. Gota te Îtalî? Gota Îtalî ye. E tu li min nere belkî ez te şaş bikim ha. Niha niha şaş bik bes. Ji bo Îtalî gunehê te nekem sê min tu nebêje te min şaş kir. Got welleh min digot yanî Roma bes Roma li Îtalyayê bes çûbû ez bê li Yunan ew girtin rast. Ha yani tu dibêje Yunan. Ez dibêjim Yunan e. Gotina te Îtalî. A dawî. Wekî de tu çi ser nas dike yanî tu çi hêvî dike tu çi ji bo wî dibêje? Wellehî yanî em çi ji yanî rêberê me Kurda yanî yanî tu dibênî bi zanebûna wî na û bi rastbûna wî na bê evqa dinya li me bûnê dijmin ji bo ku yanî vê fikra wî felsefa wî na ku dernekeve. Yanî bi rastî wextê ku ev fikre derkeve azatiya mileta çê dibê wek tê bê ruesa bi wa yanî ne li hesabê wana tê ne li hesabê dewleta tê yanî ji ber vî yekê jî tu dibînî ev 23 4 salê serokatî di zindanê de neqeba çar dîwara de yî ji ber vê fikra wî na û felsefa wî na yanî. Belê te dî heya niha jî ti agahî jêr nehatine ji bo wê jî derbarê wê jî tu çi dibêje? Wellehî yanî ev ji kengî di rast e wek te got deng jê nehatî. Malbata wî jî tedî derin wê dera jî çi qeysî bi dû denê yanî ew qasî dixwazin meselen agahiyê wî nas bikin ti agahî jê nayê ji bo wê jî tu çi dibêjî derbarê wê de? Ê wellehî ma em çi dibêjin em dewleta Tirk şermezar dikin û yanî em dixwazin serokê me jî yanî wek tu bê ew jî azad bibe û em yanî bes dawa çi dikin ev 20 û çend sal Yanî em azadiya wî dixwazin. Belê em spasiya te dikin. Yanî te got li bajarê Îtalya. Ha te got li Îtalyayê. Gotina te Îtalî bû ne? Dawî me got ev te me gerand Roma te bi şaş. Ha te got biborî. Te got li Yunan. Rast e. Ema bersiva te şaş bû wele. Spasiya te dikin sax be. Wisa çavê me li sale. Merhaba ji te re. Ser çava gelekî bi xêr. Sax be. Tu çawa yî tu baş î? Elhamdulillah derdê mûn sax bin Xwedê Teala we biwefeqîn û emrê we ji me re dirêj bibe înşallah. Sax be spasiya te dikim. Te got te navê min çilo nas kir? Min navê te ez feala ve dikim ez sahir im. Min li destê te nerî min zanî min navê te lavayî tu serê kan. Te got ka ez navê te bikim. Erê bes rizqê te jî girtî. Ne çima? Wa girtî wa xetê yê girtîn wa ca sucê min. Belê niha ez ê pirsekê ji te bikim. Kerem bike. Tê jê re hazir be? Destpêkê em em bêjin tu ji xelkê Qamişloyî tu li taxa Hilêliyê. Ez ji xelkê Amûdê me bes ez mala min zû de ji not û siya di Qamişlo me. Aa yanî tu hatiye vê dera tu li vê dera mayê. Ê tu li kîjan taxê tu li taxa Hilêliyê? Ez tara Mehedê me. Ha baş e. Yanî ew jî nêzîkî Hilêliyê. Ez jêr dibêjin Hilêliya binî ne? Hilêliya binî. Belê baş e. Niha ez ê pirsekê ji te re bikim. Ez ê pirsa xwe bikişînim. Eger te pirsa min rast da, bersiva wê, ez ê diyariyekê bidim te. Tê hazir? Deh baş, ez hazir im. Ya. Ez ê niha pirsê ji te re bikişînim. Ji xwe îro hewa jî pir pir e. Erê hewa pir e. Cew xweş e îro. Cew îro gelekî xweş e. Heyat e wela. Heyat. Ez ê ez ê pirsa xwe ji te re bêjim. Qesra Şêrîn li kîjan perçê Kurdistanê ye? Te bi Qesra Şêrîn bihîstiye? Na. Rojava, Rojhilat, Bakur, Başûr. Li Başûr e. Li Başûr e. Yanî tu dibêjî li aliyê Iraqê. Erê. Te çawa nas kir? Ez nas dikim. Gotina te Îtalî bû? Gotina Talî, ew bi ne ew. Ew bi ne ew bi a Talî. E. Ez çi bêjim ji te niha? Kêfa te. Bênaw ew. Bênaw? Yanî gotina te Îtalî bû, te got li. Kurdistana Iraqê. Başûr, Kurdistana Iraqê. Wala bersiva te şaş bû. Ê? Şaş bû. Ê şaş şaş. Çî din? Hê? Çî din? Ew bes ne bersiva ez pirsek din ji te re. Bê pirsa bik. Na na ew yek tenê bes. Em spasiya te dikin. Spas xweş ser çavê ser çavê. Merheba ji we re. Hûn çawa ne? Ez werim cem we? Merheba ji te re. Ahla wsahla ser çava. Çawa yê? Baş sağ elhamdülillah. Quwet bê ji te re, ser karê xwe yê. Erê wallah. Quwet bê ji we re. Hûn çawa ne? Hûn giş baş in? Çêtir ez bêm cem we kişa. Çawa yê? Elhamdülillah sağ Baş e. Niha ez ê pirsekê ji we bikim. Temam, eger we rast da ez ê diyariyekê bidim we. Eger we rast neda ez ê nanê we bibim. Belê, niha ez ê pirsa we bikişînim. Li kîjan bajarî Rêber Apo li dijî wê plan kirin? Yanî li kîjan bajarî Rêber Apo hat girtin? Yunan, Kînya, Îtalya, Amed. Kînya û mieked. Yanî gotina te Îtalî ye. A te jî Îtalî bû. A Îtalî ebeden. Ê wekî de tu çi ser nas dike yanî? Xwedê. Tu çi ji bo wî dibêje? Em çi wî Te dî te dî ew qasî. Em giş te fêm kir insan kî qaide ew jî em dixwazin ew jî te fêm kir wek divê. Na. Û hew. Yanî heyfa wî di wir de. Însanekî zane wek wî yanî ew qasî wan tirsandiye yanî. Berê berê wilo yî te nas kirin dixwazin hur bibin jî te nas kirin. Ê dikare bi wir vê dere ji kerema xwe. Tiştê asasî em dixwazin heval jî û kurd jî wilo bigên hevdu. Wallah elazîm bê hevdu nabin. Heta welaw yanî xîlafatê wîna hebin ê wîna hebin yanî divê mero xîlafata deyne alîkî û miletê kurd dibe bi yek. We illa Xwedê wed'ê me em em wed'ê me ebeden nexweş e. Belê te dî heta niha jî tu agahî jêr nehatine. Heya ana tu ilim jêr nehatiye çi qeysî wî di di ew yanî di nav çar dîwarana de yê û na nahêlin ne malbatî wî bibînin ne kesek ji bo wê tu çi dibêjî? Ê wella em em berê zanin tirk dewletek faşî ye û haqid ser qediya kurdî bi şikil nayê sewirandin yanî. Û înşaellah Xwedê Teala vî tiştî ji tirkan re nahêle û Xwedê Teala yanî fereçkê jê re veke û înşaellah wilo nabînî yanî. Belê belê em spasiya te dikin sax be em spasiya we dikin ev jî diyariya wê ye spasiya we dikin saet xweş be malê ava. Welatiyek me jî li vê de heye. Merheba ji te re. Ahlen ahlen Tu çawa ez karim ji te rûnêm? Rûnê ale û şale. Sabe Rabbî. Xwa meyla. Oy sabe spasiya te dikim. Tu çawa yî tu baş î? Sab elhamdülillah. Elhamdülillah. Tu baş bê hema? Elhamdülillah. Baş, elhamdülillah baş. Baş elhamdülillah. Niha ez em ji qenata Rojava ne em wilo hatin cem te niha te got ev kî ne hatin cem çi? Taban mero hesaba dike. Erê. Belê em ji qenata Rojava ne. Bernameyê Tûrkê pirsa. Ev tûrik min re ye. Min tije pirs kiriye. Ez ji miletê te dî em derin her bajarî. Îro em li bajarê Qamişlo bûn bi taybet taxa Hilêliyê. Tu ji taxa Hilêliyê yî? Na wela ji a Kurnîç. Belê tu hatî. Ervan aniyê. Ha. Tu hatî vir nanî yanî. Na me ervan daxist. Em ar daxist. Erê ji bo wan. Ha baş e her bijî ji te re. Belê niha ez ê pirsekê ji te jî bikim. Eger te bersivayê rast da jî ez ê xelatekê bidim te. Ha de ka bêje. Tu hazir î? Caz. Yala niha ez ê ez ê ji te re. Ne zehmet be. Na na înşallah wê ser te sivik be. Em binerin bê çi pirs ji te re derdikeve. Kelha Kurdan li kîjan bajarî ye? Kelha Kurdan? E. Hemî bajarê Kurdan kelh rabû. Niha ez ê ji te re bêjim. Navê bajara ez ê ji te re bêjim. Serêkaniyê, Humus, Urmiyê, Urfa. Bêhtir Serêkaniyê rabû. Milet rabûn. Desthilanîn. Welakin zêdî qeweta me çêbû. Zêdî qeweta milet çêbû. Niha niha pirsa me yanî ev dibêje. Dibêje kelha Kurdan, qel'a Kurda yanî. Qelha Simûdê li hemî bajarê Sûrî çêbû, berxwedan çêbû. Bes ew ne ser berxwedanê dibêje. Yanî ew dibêje çi? Qel'a Kurda li kwî derê ye yanî nabêje ino meselen serhildana Kurdan li kwî de yan jî dibê qel'a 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 Kurda li kîjan bajarî ye? Li Serêkaniyê ye. Li Humus te dî gelek qel'a hene hene qel'et Necim, qel'et Sikera erê îja veya dibêje qel'a kelha Kurdan li kîjan bajarî ye? Serêkaniyê, li Humus, Urmiyê, Urfa. Wallah malûmatê min ser Urfa wana tune. Bes em dibêjin Serêkaniyê di cem me li Sûrî de qel'a Kurda bû. Hemû tiştê hebû, kanî bû. Ji Serêkaniyê? Na, na wala ji Qamişlo bû. Bes hebû yanî kanî bû. Ha yanî tu dibêje erê rast e kaniyê wê hebûn. Ama te bihîstiye eno kelha Kurdan li Serêkaniyê? Na. Te nebihîst? Na me nebihîst. Ha. Tu çi dibê? Li Humus ya jî Serêkaniyê? Ne yê Kurda ye. Humus ne yê Kurda ye. Çikî Kurda di Humusê tune. Wa. Na wala. Humus ne yê me. Yanî gotina te Îtalî bû te got Serêkaniyê. Ya Urfa ya ew. Ha ya Urfa ya Serêkaniyê. E niha tê kîjan bibe? Ez bê Urfa belkî. Urfa. Urfa. Gotina te Îtalî bû. A da bû. Ama bersiva te şaş bû wala. Şaş bû. Em spasiya te dikin. Alo sale. Alo sale. Alo sale. Tu çawa yî tu baş î? Baş im sağ ol. Navê te bi xêr? Ebdüselam. Ser çavê me. Tu ji wê de hat niha te got ev ketin pêşiya me ev kî ne? Ehlen û sehlen ser çava. Sağ be em ji qenata Rojava ne. Ê ser çava. Em pirsa dipirsin. Kerem bik. Niha min dît tu dimeşî ji wê dera me got em hinekî bi te bisekinên em te bisekinînin. Ser çava ehlen Sağ be çavê te sax bin. Niha ez ê pirsekê ji te re bikişînim. Bikişîn. Eger te rast da ez ê xelatekê bidim. Bêj. Kerem ke. Dê yala. Niha ez ê pirsê bibim. Qesra Şêrîn li kîjan perçê Kurdistanê? Qesra Şêrîn. Qesra Şêrîn li. Ez bêjim ji te Rojava, Rojhilat, Bakur, Başûr. Rojhilat e. Wa. Te çawa nas kir? Te pê bihîstiye ne? He, çawa? Agahiye te ser hene. He. Wekî din tu çi ser wê nas dikî? Tiştek nas dikî? Qesra Şêrîn na wela ji tew. Yanî agahiye te ser hebû Qesra Şêrîn li Rojhilat e. Ebeden. Îranê yanî. He. Her bijî ji te re Hele wele. Spasiya te dikin ev jî diyariya te ye. Sax be. Spasiya te dikin. Sistem saeta ew jî xweş. Hele hele ser çavê min. Merhaba ji te. Ser çava li ser. Tu çawa ye? Baş im elhamdulillah sağ ol. Navê te bixêr? Navê min Reşo ye. Wey ser çavê min. Belê hevalê Reşo niha ez ê pirsekê ji te bikim. Ez pirsa dipirsim, pirsê min jî çandî ne, dîrokî ne û her wekî din e. Eger te bersiva min rast da ez ê xelatekê bidim te. Hazir e? Hazir im. Belê. Niha ez ê pirsa ji te re bikişînim. Tu dibêjî tê jê re amade be yan na? Amade me. Belê. Keleha Kurdan li kîjan bajarî ye? Ez navê sê çend bajara ji te re bêjim yan tu nas dike? Ez ê navê sê çend bajara bêjim. Serêkaniyê, Himis, Urmiyê, Urfa yek ji vana ye. Xwedê. Te bi qele'a Kurda bihîstiye? Min bihîstiye. Ne? Xwedê dibêjim ya li Urfayê ya li Himsê. Ya li Urfa ya li Himsê. Ya li Himsê. Ê gotina te Îtalî kîjan e? Ez dibê li Himsê. Ne? A. Yani gotina te Îtalî bû xelas. A dawî. Ê çima ne Urfa? Na, min ji ber ku min ser xwendiye ez bêjim li Himsê. Ne? A. Ê tu çima kî di ser nas dikî? Xwedê ez ser nas dikim dibêjin Qela Hisnê. El Hisn. Belê bersiva te rast. Ev e bersiva min. Belê bersiva te rast bû. Kela Kurdan li Hims e. Bi navê Qel'et El Hisn tê naskirin bi erebî jê re dibêjin. Bes ew xwe kela kîjan e? A Kurdayê. A Kurdayê. Belê bersiva te rast bû. Em spasiya te dikin. Gelek spas ser sohbeta te. Spasiya te dikin. Sax be. Malî ava. Dema şevanê hêja em spasiya we dikin ku heta niha we li me temaşe kir. Pêviya ku me demek xweş bi hev re derbas kiribe. Hetanî xelekeke din bimîn di xweşiyê de bi xatirê we.